Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanê bi qîmet, selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we û ehlê we û temamê musulmana bê înşallah. Em ji bernama Hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam careke dîtirê di huzûra we de ne. Hedîsê pêxemberê xwe em bi hev re muzakere dikin. Xwedayê Teala Me tev de bigerînin ji wanê ku mutabaata pêxember dikin, hiş pêxember dikin, riya wî dimeşênin, lê guhdarî dikin û heyata xwe rast dikinîn. عن عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس رضي الله خدا li wî û bavê wî bê. Dibê kuntu radifa Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem feqale. Dibê ez li pişt pêxember siwar bûm. Demekî di rêkî de dimeşin. Dibê pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam ji min re got Ya gulamu Ey zaroko İhfazillahe yahfazka Tu emr û nehyê Xuda itaat bike wana bi cî bîne muhafaza bike. İhfazillahe yani tu Xuda muhafaza bike. Mana ku muhafazakirina Xuda muhafazakirina emrê Xuda, muhafazakirina nehyê Xuda, yanî Xudayê Teala tiştê ku emrî te kirina wana bi cî bîne, tiştê ku hifza te jê kiriye xwe ji wana kê dûr bike. Yani însan hînga di vê çerçevê de hereket bikê ew di vê xusûsê de emr û nehyê Xuda muhafaza dike. Belê, yehfazka, hinga ku tu wisa bikî, wê Xuda jî te muhafaza bikî. Hinga ku tu emrê Xuda muhafaza bikî, îtaa Xuda bikî, ji heramê wî nakê xwe dûr bikî, emrê wî nakê bi cî bênî, Tu bi vî şeklî edeba xwe muhafaza bikî, ebdîtiya xwe muhafaza bikî, wê Xwedayê Teala jî hem di dinyayê de hem di axiretê de te muhafaza bikî. Gava tu goreva xwe bi cî bînî, tu îtaa Xweda bikî, tu bi edeb ebdîtiya Xweda bikî, wê Xweda jî çi bikê? Wê di dinyayê de jî te muhafaza bikê, di axiretê de jî te muhafaza bikê. Emr û nehyê Xweda gerê temaşevana ne ji bo însan di axiretê de ji cehennemê were muhafaza kirin, ne ji bo vê tenya. Ne ji bo sadece Cinnet ji destê wî nakê neçê û cehennem û ji cehennemê were muhafaza kirin. Emelê salih ne ji bo vê tenê em dikin. Hînga ku mirov emr û nehyê Xuda muhafaza bike, yanî di wê çerçeveyê de hey ji xwe hebê, ebdîtiyê ji Xuda re bike, wê Xudayê Teala di dinyayê de jî xweşiyê bidê mirov. Di dinyayê de jî mirov muhafaza bike ji musîbeta, ji cehennemê dunyewî. Wê nimet û lezzetê xwe dinyayê jî zehftir li me bike. Huzûrê wê bidê me, xweşiyê wê bidê me. Lewra di İslamê de heyat heye, xweşî heye. İslam ji bo ku heyata insan xweş bike hatiye şiyandin. Ê elbette heyata dinyayê berî ya axiretê tê. Îca hînga ku însan îtaa Xuda bikê, emrê Xuda bicî bînê û ji menhiyatê ku Xudayê Teala hifza wî jê kiriya, xwestiye ku ew jî hifza xwe jê bike, ew hifza xwe jê bike, dinya jî ava dibe. Dinya ewil xweş dibe, peyre gava mirov diçe axiretê, axiret jî pê ava dibe. Yani dînê Xuda ji bo her du dinya pê tenzîm bibe hatiye şiyandin. Dînê Xuda. Ji bo huzûra her du dinyaya, ji bo xweşiya her du dinyaya. Dînê Xuda ji bo nîzam û întîzama her du heyata Xudayê Teala ev dîn şiyandiye. Vêce hînga ku mirov vêna bi cî neyînê gelî temaşevana mirov ji emr û nehiyê Xuda xwe yanî îtaa emr û nehiyê Xuda nekê, helalê Xuda xwe pê negrê, xwe ji heramê Xuda muhafaza nekê, netîca wê nakê hê di dinyayê de wê bela, musîbet, huzûrsizî, nexweşî, fitne, fesadî olarak wê were pêşiya me. Çunku tiştê ku heyatê xweş dikin İslam e, mefhûmê İslamê ne. Yani hinga ku tamamê insana ji Xuda bitirsin wê insan ne qesdî canê hev bikin, ne qesdî malê hev bikin, ne qesdî namûsa hev bikin, ne qesdî nesla hevdû bikin vesaîra. Tiştê ku Xuda xwestiye muhafaza bike, hemî bi İslamê muhafaza kirin. Xuda dixwaze nesl muhafaza bibe, dixwaze dîn muhafaza bibe, dixwaze heyat muhafaza bibe, dixwaze eql muhafaza bibe, dixwaze can muhafaza bibe. Evana ke hemî bi çi muhafaza dibin? Muhafaza vana ke hemiya bi İslamê ya, bi emr û nehiyê Xuda ya. Vêce hinga ku insan emr û nehiyê Xuda bi cî tînê, ev hemî dikevine bin garantiyê de. İnsanekî ku ji Xuda bitirsê, bi şeklekî, ti şeklî zararê nade kesekî. Êdî zararê nede, ew êdî zer nede, ew êdî nede, her kes wê ji hevdu his bikî. Her kes wê ji hevdu keyf bistîne, her kes wê ji dîtina hevdu memnûn bibe. Ji cîrantiya hevdu insan wê keyfxweş bibin, bibin alîkarê hevdu, birayê hevdu, dostê hevdu. Li belê gerek em va prensîbê İslamê rakin ji nav xwe, hê ku berê em çûbine cehennemê wê dinya li me bê cehennem. Zarokê me wê ne wekî me bin, pîrekê me wê ne wekî me bin, der û cîranê me wê hakeza. Werhasil heyat wê bibe zîndan. Hemî zî îro çima insan ji bêemriyê Xuda xwe dûr nakin, roj bi roja dîtirê fitne di nav insana de zêde dibin. Bêedebî zêde dibin. Yanî bêemniyetî zêde dibe. Her tişt dikeve tehlûkê de. Mal di tehlûkê de ye, can di tehlûkê de ye, namûs di tehlûkê de ye, eqlê insan di tehlûkê de ye, irz di tehlûkê de ye, yanî baweriya mirov di tehlûkê de. Kesek îro nikare bêje bê ev hemî ne di tehlûkê de ne. Îje ji bo çi? Çunku ew tiştê wa muhafaza dike, insana xwe jê dûr kir. Ê gava xwe jê dûr bike, bikeve tehlûkê de. Ji ber wî qasî Pêxemberê Xweda jê re dibêje, yanî tu ihfazillaha, yani tu emr û nehiyê Xweda muhafaza bike, yehfazkallah. Yani wê Xwedayê Teala te muhafaza bike, di dünyayê de jî te muhafaza bike, di axiretê de jî. Ve devam dike pêxemberê Xweda. Ana vana pêxember şîretê pêxember her weke ku bi zatê hilmet dike. Pêxemberê Xweda çî dî dibêje? İhfazillaha tecidhu tucaheke. Dîsa dibê tu yanî Xuda muhafaza bike, emr û nehiyê Xuda muhafaza bike, tê Xuda li hember xwe bibînî. Tê Xuda ji xwe re hazir bibînî, tê Xuda li pêşiya xwe bibînî. Yanî di axîretê de ji dinyayê de jî tê daîma Xuda bi xwe re bibînî. Yani Xuda tê bi xwe re bînî. Mana filan tiştê li pêşiya te ye, yani wa li ber te ye, yani wa bi te re ye. Mana wê ew e. Hinga ku tu emr û nehiyê Xuda muhafaza bike, pêxemberê Xuda dibêje, tê Xuda li ber xwe bibînî, li pêşiya xwe bibînî. Yani wê Xuda daîma bi te re bê. Kêliya yekî ku hevalê wî Xuda bê, ma gelo wê çawa bişemtê? Xuda pêşîvanê wî bê, Xuda li pêşiya wî bê, Xuda dostê wî bê, Xuda nêzîkê wî bê, hevalê wî bê, di vê maneyê de dostê wî bê, gelo Kî ji wî însanî bi quwettir heye? Kî ji wî însanî ku rehberê wî ji yê wî nakê bi qîmettir heye? Ku li pêşiya me Xuda hebe. Bi me re Xuda hebe. Di her îşê me de Xuda li ba me bê, wê çi kar bê bi me qey? Ji ber wê na, îce hînga ku însan emr û nehiyê Xuda bi cî tînî, Xudayê Teala riya rast nîşanî wî dide. Rehberê wî dibe Xuda. Rehberê wî dibe pêxemberê Xuda, rehberê wî dibe kelamê Xuda. Xudayê Teala ji her dostî zehftir dostê mirov e, ji her kesî zehftir rê nîşanî mirov dide, riya qenc nîşanî mirov dide ku rehberê me Xuda bê, pêşîvanê me Xuda bê, ê ku li pêşiya me ye ku Xuda bê. Kî karê çi ji me re bike? Şeytan nikarin nêzîkî me bin. Lê belê gava mirov ji îbadetê Xweda xwe dûr dike, mirov rehberê xwe winda dike. Hingî çi dibe rehber û pêşîvan ji mirov re? Nefsa mirov, eqlê mirov dibe rehberê mirov, pêşîvanê mirov. Ê nefs jî Xwedayê Teala dibe inne nefse le emmaretun bisû. Nefs emrê xwediyê xwe dike neqenciyê. Ê ku pêşîvanê wî nefs bê, şeytan bê, sona wî nake wê cehennem bê, wê helak bê, wê îflas bê. Hem di dunyayê de hem di axiretê de. Ci eger ku em bixwazin Xuda li pêşiya xwe daîma dibînin, di her îşê xwe de Xuda li ba xwe bibînin, em di tu heyatê de em şaş nabin çimkî wê Xuda rê nîşanî me bide. Xuda rastiyê nîşanî me bide. Wê Xudayê Teala berê me ji xirabiya bide alîkî. Lewra ew dibe dostê me. Belê. Tearraf ila Allahi fi ruxai fi rexai ya'rifke fi şiddetî. Tiştekî dî jê re dibêjê, dibê çi? Dibê ti di tengayiyê de di tengayiyê de Xuda nas bika di tengayiyê de Xuda nas bika di ferahiyê de tu Xuda nas bika Wê di tengayiyê de Xuda te nas ke. Ev jî şîreteke xarîqe ye gelî temaşevana. Tu di ferahiyê de Xuda nas bike, Xuda li bîra xwe bîne. Gava ku tengayî bi ser te ve hat, wê Xuda te li bîra xwe bînê. Yanî hînga ku tu di ferahiyê de malê te, milkê te, siheta te, afiyeta te li cî bi vanakê nexire, Xuda ji bîr neke, bila Xuda li bîra te bê. Yani hînga ku Xuda li bîra mirov jî bê tabî mirov bi mal mal bê mirov bi malê xwe Xuda ji xwe razî kê aqil bê mirov bi aqilê xwe xizmeta Xuda bikê ez te re bêjim bi quwetî bê mirov bê bi quweta xwe hakeza îbadet û taet bikê çima çunku Xuda li bîra mirov a. Ev tişt genelde gelî temaşevana di dunyayê de insan hînga ku di xweşiyê de ye di ferahiyê de ye Tuğyaniyê dike innel insane le yatgha en raahu istaghna Xuda dibêje. İnsan tuğyaniyê dike hînga ku zengîniyê dibînê. Xuda ji bîra wî diçê, tekebburê dike, bi malê xwe dixapê, zamanê wî artıq bi malê dunyayê re derbas dibe, îş û karê wî zehf dibe, Xuda heyata wî derdikeve tabîr caizse. Yani Xuda nayînê bîra xwe, ka wê Xudayê Teala evqa ni'met lê kiriye, evqa qencî pê kiriye, evqa îkram pê re kiriye. Ew jî rabe çi bike heta ku wan tiştê ku Xuda dayê de digor riza Xuda tê de teserrufatiyê bike. Zengîn dibe îca zengîniya wî wî şimartmiş dike. Bi quwet dibe quweta wî nake wî har dike. Ewladê wî zehf dibin bo ewladê zehf bitir dibe. Werhasil bi wê dunya ku Xuda Teala dayê de ew ferahiya ku bi ser re aniye bi wê ferahiyê çi dike? Şaş dibe hişê wî serê wî diçin Weke ku heta hetayê wê ew ferahî di destê wî de bê, rojekî muhtacê Xweda nabe, huzûra Xweda dernakeve, eva tiştê hanêkê nayîne bîrayî, bi ser xwe ve diçê, dikeve nava guneha de, nava heramiya de. Ji ber wê nake însan bi va tişta tê xapandin. Xweda ji bîr dike, bi zengîniyê, bi quwetê, bi mal û milk, bi saltanetê, yanî bi ferahiyê. Ji ber wî qas özellikle Pêxemberê Xweda îşaretî bal vê vekiriya. Gava hûn ketine rehetiyê de, gava hûn ketine xweşiyê de, gava hûn ketine zengîniyê de, ferahiyê de Xweda li bîra xwe bînin ji bo ku hûn piyê we neşemtê, hûn xwe gunehkar nekin bi wan nîmeta, qene gava ku hûn ketine tengayiyê de Xweda bi hewara we vewirê. Çimkî Xweda dostê we ye. We di ferahiyê de dostaniya wî terk nekir, di tengayiyê de hûn muhtacê wî nakê dibin, Ew jî we bi tenê nahêlê. Wê ew jî hingî sebrê bidê we, quwetê bidê we, bi hevara ve we ve werê, alîkariyê ji we re bike. Ji ber wî qasî Pêxemberê Xuda dibêjê, dibê çi bike? Tearraf ilallahi firrexai Ye'rifke fiş-şiddetî, Hînga ku tu tengayiyê de bê, tu şiddetê de bê, tu nexweşiyê de bê, wê Xweda te nas kê, wê zanibê tu ebdê wî ye, ew ebdê wî ye ku tu di ferahiyê de bû, hînga tu di ferahiyê de te îbadetê wî dikir, te bi malê xwe xizmeta wî dikir, te ez te bêjim bi quweta xwe xizmeta wî nake dikir, Xweda te ji bîr nakî, wê di tengayiyê de ew ê alîkarê te bê. Gava ew alîkarê te bê, tengayî jî zû radibê. Belê. Îza seelte şîreteke dî dikê. Ev hemî şîretê zaf xweş in gel temaşevana. Îza seelte fes'elillâhe teâlâ. Şîreteke dî dibêje dibê ey zaroko gava ku te tiştekî xwest ji Xuda bixwaze. Gava te tiştekî xwest ji Xuda bixwaze. Ve îza iste'ente feste'in billâhi teâlâ. Û gava ku te xwest xwe bispêrê hinek quweta jî xwe bispêre Xuda. Yani hinga ku te bixwazê quwetekî yani ku te muhafaza bikê ji derd û kula, ji bela û musîbeta, ji nexweşiya, ji tengaya te bixwazê xwe yani bikeve bin sixinma hineka de Bikeve bin muhafaza hineka de yardimê ji Xweda bixwaze. Bikeve bin hifza Xweda de. Xwe teslîmî hifza Xweda bike. Û ku te tiştek xwest jî ji Xweda bixwaze. Çima? Fe innel ibade lewra temamê ibada temamê ibada yani ji insana bigire heta bi cina çi ibad hebin. فإن العباد لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء ئەگەر ئینس و جن تەمامی مەخلوقاتا بگژنە هەڤدوو قوەتا خۆ بێخن سەر هەڤ یانی سەڵتەنەتا خۆ بێخن سەر هەڤدوودا و على أن ينفعوك بشيء لم يكتبه الله تعالى لك لم یقدروا علی ذلک هەمی بگژنە هەف قوەتا خو بێخن یەک بخوازن منفعەتەکی کو خوداش تەرە یاز نەکرد بێ بدنەتە بخوازن قەنجیەکی بتە بکن ئەگەر خودا ئەو قەنجی دەشتەرە بەریا هەنگی یاز نەکرد بێ نکات شتێک شتەرە بکن خودا چ حەقێ تە یاز کرد بێ وێ ئەوێش تەرە وەرێ ji rizqê te Ji saltanata te, ji mezinatiya te, di heyata te de tiştê ku tu dixwazê çi çêdibê ew tiştê ku Xuda xwestî ji te re çêdibê. Yani di programa heyata te de ku Xudayê Teala filan tişt dabê te wê ew ê bikeve destê te de. Eger ku Xuda tiştekî nedabê te temamê îbada ins û cinna bibin dostê te bi destê hev bigirin, bixwazin alîkariyekî ji te re bikin, tiştekî bidine te, eger ku Xuda nedabê te ew nikan bidine te. Ê madem wisa ye, wî wextî madem wisa ye ku te tiştekî xwest ji Xwedê bixwaze, ji bo ku ew heyata te deyas kê. Çunku hinga tu ji wî bixwazê û ew jî ji bo te wî tiştî teqdîr bikê, qebûl bikê, ji xwe ne hewceye ku tu mineta insana jî li xwe bikî. Ew wê bidê te. Ama eger ku te ji wî nexwestibê û wî nedabê te, ji bo te yaz nekiribê yanî ku wê ji te re ev tişt were te dê cana dewlet tişt nadike wê filan kes filan tiştî bidine filan kes. Eger ku Xweda ji te re ew tişt yaz nekiribê, nasîb olarak ji te re qeyd nekiribê, eger çi dibê bila bê, mal dibê, mulk dibê, ewlad dibê, çi dibê bila bê. Tiştekî ku Xweda ji te re yaz nekiribê, Te hey ji insana bixwaze. Tu dixwazî baka temamê ins û cinna bigijîne hevdû, bila dostê te bin, alîkariya hevdû bikin, bi hev re bixwazin wî tiştî bidine te nikan bidine te. Pêxemberê Xweda dibêje. Îlla wî tiştê ku Xweda ji te re xwestî. ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يكتبه الله تعالى عليك لم يقدروا على ذلك وهكذا إن تمام عبادة بگیژن hev û bixwazin zerarekî bidine te, bixwazin zerarekî bidine te, neyartiya te bikin, temamê quwet û qudretê xwe deynine ser hevdû, bixwazin zerarekî bidine te ku Xuda ew tişt ji te re yaz nekiribê li ser te ku ev zerar bigihîje te, ew bi tenê nikarin bikin. Ew bi tenê ew bi xwe nikarin wê tiştî bidine te. Allahümme la mani'a lima a'tayte. Em vêna daîma dibêjin. Allahümme la mani'a lima a'tayte. Ya Rabbi tiştê ku te daye kes nikare bê mana ve la mu'tiye lima mena'te û tiştê ku te nedabê kes nikare bidî. Yani tiştê ku te men'e kiribê te nedabê min kes nikare bidê min. Û tiştê ku te xwestibê da bidê kes nikare bê mana. Halîla madem Temamê ins û cina bigijine hevdû bixwazin neyartiyekî bi mirov bikin, neheqiyekî li mirov bikin, eger Xuda ew tişt ji mirov re di heqê miho de yaz nekiribê madem nikarin bikin, wî wextî gerek nake ku em ji bo xwe ji zerara insana. Ji zerara cinna, ji zerara şeytana, ji bo ku xwe em muhafaza bikin em xwe bispêrine hineke dîtirê. Wê wextî her tişt destê kî de ye? Destê madem destê Xuda de ye, em xwe bispêrin Xuda, em bikevin bin banê wî, em bikevin mala wî, em bikevin ebdîtiya wî, bila ew ji me razî bibe, bibe dostê me, kesî dîtirê nikare tiştekî ji me re bike. Her tişt bûye. Hakeza hingê em bixwazin jî em ji wî bixwazin. Çunku tiştekî ew nedê em ji kî jî bixwazin nikarin bidine me. Ev di heqê uluhiyetê de gereke mirovê na vî şeklî zanibê. Ama maalesef gelek care îro insan tu dî dibê ka nexweşekî me heye em bibin filan derê belkî baş bibê. Zarokê me çênabin kem hene ba filan keso dibê xeberoyê ku çine barê zarokê wa çêdibin. Yo kurê me çênabin em hene ba filan kes bila niviştekî çêkî wê kurê me çêbin. Yanî eger ku Xuda va tişta dabêta ji xwe wê muheqeq wextê wê gava hat wê Xuda kes nikare bê mane wê wê Xudayê Teala wîna teqdîr kiribê wê muheqeq wê werê wuqûê. Û eger Xuda nedabê wê xelk vir de wir de Eliyê çi bike, Weliyê çi bike, filan kesê dîtirê çi bike. Çima tê xwe avêjê devê deriyê wa nake, çima tê xwe muhtacê wa ke, çima tê mineta xwe mineta wa li xwe bike? Bila mineta Xuda bê. Çimkû ew bixwaze karê bide. Evê dîtirê bixwazin jî nikar bide heta ku Xuda nexwazê. Hakeza hinga tu tirsekî de bê, hinga ku tu ji hineka bitirsê dizame wê zerarekî bidine te. Pêxemberê Xuda dibêt temamê ins û cina bikijine hevdu nikan zerarekî bidine te eger ku Xuda ew zerat heqê te de teqdîr nekiribê. Ê madem wisa çima boş boş em ê rabin Ji xelqê ji bo tirsa wan serê xwe ji wan re bitewînin, xwe ji Xuda dûr bikin, xwe bibin êsîrê wan a ke bibin xulamê wan a ke ji bo ku çi nebe ji te zerarekî nedine me. Na, madem her tişt destê Xuda de ye, wî wextî em xwe bispêrine ber dergahê Xuda, xwe bêxin bin siya banê wî nakê de, bin siya mala wî nakê de, Bila ew li me werê rehmê gava hat rehmê ji xwe kes nikare tiştek ji me bike. Bi vî şekilî pêxemberê Xuda dibêje. Belê ceffet el-aqlam ve tuwiyet suhuf pêxemberê Xuda dibê qelem yani adeta zuwa bûye û pirê defterê jî hatiye qepat kirin. Yani Tiştê ku Xwedayê Teala di heqê insana de teqdîr kirî qerar dayiya. Yanî qerar hatiye standin daha tiştekî dîtirê tune wî wextî te tiştekî xwe ji Xweda bixwaze ku te tiştekî jî ez xwe sparta ji bo hineka ji zulma hineka xwe bispêre Xweda her tişt destê Xweda de ye bi vî şeklî em ebdîtiya Xweda bikin. Xwedayê Teala me bigerin ji wan însanê bi vî miqamî înşallah ku hinga dixwazin ji Xweda dixwazin, hinga xwe dispêrin hineka xwe dispêrine Xweda, emr û nehiyê Xweda bi cî tînin û bi vî şeklî hanêkê Xweda jî ji wan re dibê muhafiz, dibê pêşîvan, dibê dost ji wan kira. Xweda me bigerîne ji wan. Em hatin dawiya bernama xwe heta bernamekê dî em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum û rehmetullahi û berekatuh.